شارەداریya gela bajarê Hesekê di çarçoveya xebatên xwe yên xizmetguzariyê de dest bi çaksazkirina rêyan û serarastkirina peyarên nav bajêr kir. Projeya serarastkirina rêyan di çarçoveya plansaziya Gotdawiya Nîsana îsal de hatibû erêkirin. Şaredariya gel a Hesekê hin kolanên got zirarên wê kê me pîne dike herwiha li kolanên serkew yên herî zêde zirar dîtine ziftê radixe. Ji bilî xebatên xizmetguzariyê şaredariyê dest bi kampanyên paqijiyê boya kirina rêyên navîn û dirêjkirina torên kanalîzasyonê kiriye. Projeya çaksazkirina rêyan dê heta dawiya havînê jî dewam bike.